Mar û şivan. Hukimdar şevekê xewnek dît. Tirs kete dilê wî. Hukimdarê ku dilê wî kir taswas, roja din wezîr û alîkarên wezîr li hev civand û qala xewna xwe kir. Feqet kesî tabîra xewna wî nizanîbû. Xeber ji seranserê welêt re şand. Ey xelkê welêt! Hukimdarê me xewnek dîtiye. Kesên tabîra xewna wî bizanibin wê 50 heb zêr bidin wî. Ger nizanibe wê serî wî bê jêkirin. Paşê nebêjin me nebihîst. Kesekî ku emrê wî bi şivaniyê derbas bûye. Bes êdî yaw, ewqas feqîrî. Ka ez herim cem hukimdar? Hema ket rê û çû. Di rê de dengekî tîz bihîst. Ev dengê mar bû. Sibano, ku tu bixwazî ez dikarim ji te re bibim alîkar. Ego alîkarî çawa yanî? Ez xewna hukimdar ji te re behs bikim û tabîra wê jî ji te re bibêjim. Feqet sertekî min heye, ew 50 zêrê wê bidin te, dibê tu nîvê wî bidin min. Soz bide. Ez soz didim ez ê bînim. Mar ji şivan re qala xewna hukimdar kir, şivan bi kêf û coş derket huzûra hukimdar. Ka bêje, bire şivan, min xewnek çawa dîte? Siltanê min, te di xewna xwe de gur dît ku ji asîmana dibariyan. Hukimdarê ku lê ecêymayî ma, got. Te rast got şivano, way te xewna min pê derxist, di hela îcar mana wê çi ye, herhal tu wê jî dizanî. Erê siltanê min, mana xewna te ev e. Edaletê li ser xelkê xwe zêde bike, lewra xelkê te weka gura bi hev ketine û hevdû dixwin. Ax, ax, te rast got şivanê delal. Şivan 50 heb zêrê xwe wergirt û bi kêfek mezin ji qesrê derket. Ew mar hatin rû hev. Birakê siban tezbîr nekiriye ne wisa, divê tu nîvê zêran bidin min. Şivan hema ji erdê re hiş gomeyekî û li serê mar dada. Ka tê çi bike bi zêran? Marê ku ji serê xwe birîndar bû xwe ji nav lepê şivên xilas kir. Demek piştre hukimdar dîsa xewnek dît. Xeber gihandin şivan ji bo dîsa were xewnê tabîr bike. Hey wax, gelo ka ez îcar çi xweliyê li serê xwe bikim? Dîsa mar ket bîra wî, baz da çû cem mar. Li cem mar lava kir û uzrê xwe xwest. Gunhê mar bi şivan hat û qanih bû. Binêre birako, wê hukimdar vê zarê 100 heb zêr bide te. Feqet divê tu nîvê wan bidî min. Bi soz û ehda mêrê berê, ez ê 50 heban ji te re bînim. Mar xewna duda û tabîra wê jî ji şivan re dibêje. Şivan bi dilekî rehet û ewle diçe qesrê. Siltanê min, we di xewna xwe de dît ku ji asîmana bi hezaran rêvî dibariyan. Belê te rast got, lê ka mana wê çi ye wê bibê. Siltanê min, edaleta we ji bo xelkê we bêqîm dimîne. Xelk berî niha gur bûn a niha bûne rêvî, her kes hevdû dixapîne. Çare çi ye tu wê bibê. Siltanê min, çare ev e ku hûn edaleta xwe bêhtir zêde bikin. Şivanê ku 100 heb zêr wergirt, bi kêfxweşî ket rê û berî da malê. Wexta nêzîkî li ciyê mar kir, dîsa timakarî kir. Yaw ma marê çi bike 50 zêrî lo, ya herî baş ez rêya xwe ji ser vê derê dagerînim û rêya xwe ji ser mar dagerand. Feqet kêfxweşiya şivên zêde dewam nekir. Teşkê şivan li hev ket, heziya û baz da dîsa çû cem mar. Ev car wê hukimdar 150 zêr bide te. Eger tu guştikan ji min re bîne, ez ê ji te re bibim alîkar. Ez sozê didim te ez ê giştikî ji te re bînim. Wexta gihaşt qesrê, li huzûra hukimdar got. Siltanê min, we di xewna xwe de dîtiye ku ji asîmana kerî bi kerî pez dibare. Ne wisa ye? Belê, bi rastî jî min dît ku ji asîmana pez dibariya. Feqet, xêr be înşallah, ka mana wê çi ye? Siltanê min, ev edaleta ku we vê dawiyê tetbîq kir, li ser xelkê we tesîrek xweş nîşan da. Êdî kes li kesî neheqî nake, a bi vî şiklî berdewam bikin. Şivanê ku 150 zêr stend, bi dilekî rehet anî giş da mar. Marêhan kir tisînî û li şivên nêrî. Bila kê siban tu nibê qey ev yek bi xêra te bûye. Serê ewil tu gur bû, te êrîşê min kir û hîseya min bi zorê zimistend. Cara du da zî tu roviyekî ji roviya bû, te zêrê para min diket, te berê xwe guherî û çû tune. Te bi fen û fûta anî vê derê. Enbax hîle heta dirkê ye. Anha tu bûye pezek ji pezê. Te dît tu xwesik te anî zêrda min. Marîfet neste ya.